Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'du. Gotî el babul aşir yani dergehê dehê fil heydi ve nifas derbarey heyd û nifasayê. Ve fihi mesail û çend mesele û babetekê tê de hey lê behs ketin. Got el heydu lugeten hindike heyda lugete Ereba da bo çi tê de gotin? Got es-seyelan. Seyelan yani çûn e. Tiştek biçît. Biçît bêne seyelan. Rêştina tiştekî wextê tê de rêştin û çît ew seyelan e çûn. Ve şer'en û şerîetê de heyd çi ye? Gotî demun xwînek e. Tabiiyetun an jî demu tabiatin demu tabiatin wecibille yani xwîneka tabiiye wecibille û hema jinekî hatiye çêkirin ser hindê ku ev xwîne ev şêweyekê sirûştî hema jê derkevîtin bê ku illetek û se yani bijîn nesaxiyek ji ber hindê bêtin. Nexêr hema sirûştê jinkiya wisa çêkirin ev xwîne hene digel bîtin. Yexrucu ev xwîne he derdikevîtin min qa'ri rehmî kîrê el kûratiyet rehmê jinkê fî ewqatin ma'lûme et hindek wextet diyarkirî de. Halete sihhetil mer'e kengî derdikevît wextê jinek ya saxlem bît. Ev hene saxlemiya jinkê ye û neş nesaxiya wê ye. Min geyri sebebin wela wîlade. Ev xwîne hene wextê derdikevît ji ber çi egereka nîne. Bo nimûne raheke an jî bêjîn iltihabatekin an jî êşeka hatî lê derdikevît. Wela wîlade ev jî nîne. Yani mesela biçîkê bîşnî ji ber hindê ev xwîne hene hat ev jî nîne. Hat bêne vê xwîne hene heyd. Wen nifas û nifas kîşke got demun xwîneke yexrucu minel mer'eti jinê derdikevîtin indel wîlade wextê ku zarok dibîtin. المسألة الأولى قد بداية وقت الحيض ونهايته يعني دەستپێکە وەختێ حەیضی کەنگیە و دمایکە وێ کەنگیە. يعني ڤێتن کچ چەند ساڵی بیت حتا حەیضێ بینتن و حتا چەند ساڵیە دێ هەر بینتن. قلت لا حيض قبل تمام تسع سنين. قلت چه حەیض نینە و ژن ئانژیان بژین کچ حەیضێ نابینیتن بەری کو نه ساڵت خوا تەمام بکەتن. يعني هەندی نەبیدە نه ساڵ نابینتن. کەمترین وەختێ وێ ئەڤە یەت هەی کچ یا بیە نه ساڵ و خوی نادیتن ئەمما بن وێدا نینە. لأنه لم يثبت في الوجود چونکە هەبوونێ دا نه ثابت بوویە لامرأة حيض قبل ذلك چونکە بۆ چ ژنکا نه ثابت بیە گوت بیت فلان ژنکێ بەری بیدە نه ساڵ خوینە حەیضیا دیتە نەبیە ئەف چەندانی. وقد روي عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت عائشة يا عاطفة قواشتن خدش راضي بيت أبي إذا بلغت الجارية 9 سنين فهي امرأة. قلت أكر كج جهشت نه صالة إدي أو الجنة أقصد بالجنة يعني حيض بين. قلت ولا حيض بعد 50 سنة في الغالب على الصحيح. يعني بارا بترسل قلتنا صحيح بشتي جنش بينجي صالية بوليتن حيضنا بنت. قلت وقد روي عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت عائشة رضي الله عنها يقولي إذا بلغت المرأة 50 سنة اگر ژن گهشت پنجی سالا گهشت پنجی سالا خرجت من حد الحيض دش سنور دیدنا حیض و خوینه هنه ده در کبیتن ادی نابینتن. إذن مزانی حدش قرا کمتر چند ساله؟ نه ساله کچ ببینتن نه ساله ممکنه و هر وصا حتی چند سالی یا ممکنه بینت حتی پنج سالی. قلت المسألة بجا قلت في الغالب داتنا بجا بو ايكو هاي بترد بينتن يعني 55 سالات بينتن لا قلت في الغالب يعني برا بتر وصحيح. قلت المسألة الثانية مسألة ايه أقل مدة الحيض وأكثرها يعني كمترين. Wextê heydê û gelektirîn wextê wê. Anku eger jin keftit heydê de di çend roja tê de bît heddê ji xwe re kêmtir û eger ê ya wê geleka dirêj bît heta çendê dirêj e. Got es-sehîh ya durist ennehu la hedde li eqellihi wela li ekserihi. Çi sinûr nîne em bêjîn ya ji xwe re kêmtir hinde roj in an jî ya ji xwe re pitir hinde roj in ev e nîne. Got we innema yurce'u fihi ila al-adeti wal-urf. Got vî babetê henî de tu dê ziviriye çi? Dê ziviriye adet û urfê menteqê. Jinkê di vê menteqê bo nimûne dê bêje ji hemiya kêmtir dê bête te şeş roja bo nimûne dimîn. Ya ji hemiya pitir mîntin bo nimûne dê bête te 12 roja, 15 roja. Yani li dît menteqê. Her menteqekê bi şekilekê ye. Got el meseletu thalithe mesela sê galibul heyd. Ev dê behs çi Yani bara pitir heyda jinka jinik bi giştî em şêwekê giştî bêjin bara pitir jinka heyda wan çend roj in got we galibuhu sittun ew seb'un bara pitir jinka şeş roja an heft roja vê xwîne hedibînin her heyvê. لقوله صلى الله عليه وسلم لحمنة بنت جحش وقت پیغمبر خود گوت یا جنه هنه تحيضي في علم الله ستة أيام أو سبعة. أبا طبعا استحاضة بجنة هنه هبي. خوين بردوام دید. ئەوێ گوتێ بخوات دیف علم و زانینا خود تعالی تو دê بخوا شەش ئان هەفت ڕۆژە دانە حەید شەش ڕۆژەش هەیڤێ ئان هەفت ڕۆژە ئەش هەیڤێ تو دê بێژە ئەڤە شەش ڕۆژێ من ئەڤە حەیدە خوێنە وان شەش ڕۆژە ئان خوێنە وان هەفت ڕۆژە بینم ئەو حەیدە پشتینگیش هەر خوێن دید چونکی ئێش لەبی مستەمر خوێن دید گوتێ ثم اغتسلی پاشی چ بکە؟ سەرێ خە بشۆ وصلي 24 يوما. و 24 ڕۆژە نوێژە بکە چونکە ئەگەر شەش ڕۆژ دەدانان حەیض دێ هەیڤێ چەند بینن؟ 24 گوتێ ئەو 24 ڕۆژێت مایش هەیڤێ تو یا پاقژ و دێ نوێژێت خواکی ئەو 23 يوما. ئانژی 23 ڕۆژە ئەگەر تە بخوا هەفت ڕۆژ دانان وەک حەیض دێ چەندش هەیڤێ من 23 گوتێ ئەم 23 وەک پاقژی تو دێ كما يحيض النساء. كچوا جنت كابنت بين فيجاهية دا ويطهرن لميقات حيضهن وطهرهن. وته كچوا جن كابنت بين فيجاهية دا. أو كان جيت كابنت دا تجي بخواه روجي حساب كي كان جي پاقش بن روجي بخواه حساب كي روجي تخواهد بين فيجاهية وكيوان بدانه يل پاقش يجي وكيوان بخواه بدانه. المسألة الرابعة ما يحرم بالحيض والنفاس. اف مسألة هنه یا گرنگه. گەلەکا گرنگە هەمە ژن یعنی واجبە بێ بزان. واجبە بێ بزان. ئەو چ تشتە ئەگەر ژن حەیضی دابیت نیفاسی دابیت چێ نابیت ئەو بکەت و حرامە ئەو بکەت. وت يحرم بسبب الحيض والنفاس أمور. هەندە تشتێت حرامن سەر ژنت حەیض و نیفاسەدا ئەوێ تەنێنە. یا یەکێ الوطء في الفرج. يعني ئەبە زەڵامەوێ بێتە دەف بڕێکە عەورەتەوێ يعني بێتە دەف و جماع چێ بیت ئەوە هەنیە حرامە. قلت لقوله تعالى فاعتزلوا النساء في المحيض. وقت جنت حيض هين خشوانا دير بكن. لو يعني الجماع يعني. ولا تقربوهن. يعني هن جماع ديالوانا نكن. حتى يطهرن حتى أو باقشت. فقال النبي صلى الله عليه وسلم حين نزلت. وقت فاتحة خالي پیغمبر خدا چی بود؟ بود اصنعوا كل شيء إلا النكاح. بود وقت جنت هات بين وجاية ده آنجي چلکا این چه بکن؟ همه تشتا بکن. بس نکاح نبید. آنکو جماع داخل کرنا عورت نبید. اشبلی به هر تشکی دیاریه که دست ودانه که ماچه که هم بسکرنه که اف کارتنه همه درستن نابین جن و ظلامه داد و حالت هیجا شبن. گوتی یا دوی الطلاق بردانه. يعني اگر جنید بین وجاهی دا بید آنج چلکا دا بید چنا بید بیت بردان. یا حرامه. دو حالت دا بیت بردان. لقوله تعالى اجبر قلنا خود تعالى فطلقوهن لعدتهن. هند كان يوانا طلاقا وقت تفاقش من. وقوله صلى الله عليه وسلم لعمر لما طلق ابنه عبد الله امرأته في الحيض مره فليراجعها. پیغمبر خدا علیه الصلاة والسلام گفته عمری پشتی کو عبدالله کروی جنا خبر دا بید حیضه دا. اینا پیغمبر گفته عمر گفته مره یعنی امره بکن. فليراجعها بلا بزفر انتبه. چونکی او کاره که غلطه کرد. الحديث يعني حديث تمامت یا خواهی. Ya sê es-sala. Ji tiştê heram çi ye? Nivêj e bo wan her du jinka ev ê di heyzê de an jî nîfasê de. Li qewlî sallallahu aleyhi ve sellem li Fatimete bintî Ebî Hubeyş. Yanî wextê pêxemberê Xwedê gotiye Fatima keça Ebû Hubeyşî gotiye îza eqbeletil heydatu fede'is sala. Eger heyd hat nivêja bihêle. Ya çarê es-sewm, rojî, ew jî heram e. Lê qewlê sallallahu aleyhi ve sellem, Eleyse ihdakunne iza hadat lem tesum? Ma ne yekî ji hewe eger kevte bi nivêja ya da ew rojiya nagerî we lem tusallî û nivêja jî hîn naken. Qulne wan jinka çi gote pêxember aleyhi salatu vesselam? Bela û tê mat eger ev karê henê wana dikir yê xelet ba pêxember aleyhi salatu vesselam da bête ne hema bikin. Bes pêxemberê Xwedê iqrar kir gotê temam e. Ev ew dirust e. Ya pêncî et tawaf. Tawafa li dûr Ke'bê çênabê. Jinek ya çûye umrê ya çûye hecê li wê rê kefte dibê nivêjaya da naçê bî tawafê bikete. Tawaf jî nivêj e. Gotî li qewlî sallallahu aleyhi ve selleme li Aişe radıyallahu anha lemma hadat. Wextê pêxember aleyhi salatu vesselam Aişe digel xwe biriye Mekkeyê li wê rê bi heyda keft. Gote îf'alî kulle ma yef'alul hac. Gote ew tiştê hecî dikin tu jî hemiya bike. Geyra en la tetûfî bil beyt bes vê neke, tewafê li dûr beytê neke heta tethûrî heta tu paqij dibe. Ya şeşê qiraetul Qur'an, xwendina Qur'anê jî ya heram e. Li ser li ser jinka dibê nivêja heye. Taban ev cihê xilafê ye. Bes ew dê çi bêje te? Gote te ve huwe qewlu kesîrîn min ehlil ilmî. Eva gotina gelekê ji ehlê zanînê ye, mîne sehabetî, sehabîye we tabiîn û tabia we men ba'dehum û ev ê piştî wan jî hatî. Lakîn îza îhtacet îlel qiraeh. Bes eger jin hewceyê xwendina Qur'anê bî. Çawa hewce bî? Got ke en tehtace îla muraceetî mehfûzîha heta la yunsa bo nimûne Qur'an ji ber e an çend cuz'ekê ji ber in pêdivî ye muraceeyê biketin da ji bîr neket. Ev xwîndin. Ew te'lîmî l benatî fîl medarîs an jî siteke li medresê Qur'anê bo keçika dibêjîtin got durist e bixwîn di vê haletê henê de. Ew qiraetî wîrdîha an jî wê bixwe wîrdekê danayî rojê du cuz'a dixwînît rojê cuz'ekê dixwînît bo nimûne rojê pênc para dixwîndin got caze leha zalîk durist e bixwîndin. Ve în lem tehtec eger hewce nebî fela teqra bila nexwîndin. Kema qale bihî ba'du ehlil ilm her wekî hindek ji ehlê ilme gote. Bes van haletê te evê dixwînîtin jî da destê xwe nagete mushefê. Belkî wextê ku bivêtin pêdiviye tiştekî navbeyn û destê wê û mushefê hebît bo nimûne destgorka biketê û paşî an jî ser mushefê nebît. Ya heftê messul mushef destkirina Qur'anê jî bo jina bênivêjahiya da an jî çilka da neya dirust e. Ê heram e. Li qewlî teala la yemessuhu illel mutahharun. Ev ê ku xwe paqij kire ew tê nebin eger kesê dî çênabî destê xwe bikete Qur'anê. Ya heştê û exîrê duxulul mescid wel lubthu fîhî. Çênabî jina di bênivêjahiya da an çilka da ev çî te di mizgeftê ve û mînî te di mizgeftê ve. Li qewlihi sallallahu aleyhi ve sellem la uhillul mescide li cunubin ve la haidin. Got ez mizgeftê helal nakem bo çi jinkê cenabet û zalamê cenabet ve la haidin û her rasa bo çi jinkê bênivêjahiya da. Wextê bênivêjahiya da bî nayê te mizgeftê ve. Ve liennehu sallallahu aleyhi ve selleme كان يدني رأسه لعائشة وهي في حجرتها فترجله وهي حائض. قلت پیغمبر خود عليه الصلاة والسلام چت کر؟ وقتی که مزگفت ود ما و اعتکافت کر عایشه دامین تت حجره خوابه یعنی غرفه خوابه پیغمبر علیه الصلاة والسلام دا خانزی کرد و سر خوابه جور و عایشه بو سر و شد کر و او بین رجاهیت بی و هو حينئذ مجاور في المسجد. پیغمبر خدا علیه الصلاة والسلام میگی ات مزگفت و بی یعنی برخ مزگفت و ئەڤە دەلیلە وەکی ابن حەجەر بێژیت ئەڤە دەلیلە کو چێنا بیژن بێتە مزگەفتێ ئەگەر نا هەموو دەوێتە مزگەفتێ دا بۆ تەرتیب کرد بەس چێنا بیتن وكذا يحرم عليها المرور في المسجد. چێنا بیتن خود مزگەفتێ را بوری چی بۆ نمونە دەرگاه گل بێرێ بێتن وێ را بوریتن چێنا بیتن. کەنگی چێنا بیت؟ In xafet telwîsehu. Eger tirsiya dê pîs ket. Bes wê gavê ev hikme nîne ku em bînin gelek cilkê derkefte, hefazayê derkefte ev tiştê tenê jin pîs naketin. Lewma jî eger mizgeftê re borî bê ku bimînde tê de eva dirust e. Got fe in eminet telwîsehu. Eger ya piştrast e ku mizgeftê pîs naketin. Gotî lem yehrum ya heram nîne û ya dirust e. Welhemdulillahî Rabbil alemin.